Cudî dema te xweş be. Tedbîrên ku hêzên asayîşê girtinin yan jî asayîşa trafîkê girtine çi nin? Her wiha li hêleke din em dibînin qezayên trafîkê di van çend salan de pir bûne, zêde bûnin. Êdî wê evena bibin bersiv li ber yanî rê li ber van qezayên were girtin eceb? Keremik weşan vateyî. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe mirov bêje hêzên ewlekariya hundirîn her wiha trafîk her ji rê li ber giliyan vedikin ji xelkê re heger giliyên wan hebin derbarê ajotinê de derbarê çûn hatinê derbarê erebeyan de leza wê de her mirov dikare bêje deriyê xwe yê giliyê vedikin. Ji ber vê yekê jî di demên dawiyê de li gorî ku ew dibêjin ku giliyên xelkê zêdetir hatine wan jî li ser daxwaza vê yekê dest bi hemleyekê kirine. Ji xwe yanî ez beriya behsa vê hemleyê bikim ez ya Hêzên Ewlekariyê Asayîşê bi bîr bixim. Beriya demekê jî Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Asayîşê hemleyeke hişyariyê di nava xelkê de çêkiribû. Ew jî bi taybet girêdayî mijara ewlehiyê bû. Kesên ku şik û guman hebin, kesên ku mirov bêje bixwaz bi xerabiyê di nava civakê de çêbikin ji xwe bi awayê broşûr di nava xelkê de belav kirin. Ev bi vî awayî kirin ji xwe piştî wê ya Trafîkê dest pê kiriye. Ji xwe ev pêngava hatiye destpêkirin ji aliyê Desteya Hundirîn ya Kantona Cizîrê ve hatiye destpêkirin. Ji xwe trafîk jî beşek ji vê desteyê ye. Ji ber vê yekê trafîk jî bi wan re alîkar e, trafîka giştî. Ev pêngav jî dibin navê aştiya trafîkê ango aştî Ji bo aştî û ewlehiya çûn û hatinê ya xelkê di bin vê dirûşmeyê de hatiye destpêkirin. Ji xwe heftê Gulanê dest pê kir û tê payîn ku 20 rojan dewam bike. Ev çend roj in bi ser vê re derbas dibe. Ji xwe gelek xalên wê jî hene. Mirov heger bibêje ji xalên wê yên ku dibêjin bi taybet divê ev Jê re dibêjin mator. Zêdetir dema ku ciwan dajon serê mator hildidin jor yan jî şewqa wê vê naxin bi êvaran ku ev dibe sedema qezayan. Dîsa jî ya ku dibe sedem ku bi xwe re jî bandorê li qirêjiya bajar jî dike bi taybet kesên ku dema diçin li ser yan qirêjiyên xwe jî davêjin. Ev yek jî bi tensîq belediyê re jî hatiye kirin ku hin xalên din jî hene. Dîsa jî. Mirov dikare bije ji bo kesên ku camên xwe fêmê dikin ev jî tê wateya ku hem di milê ewlehiyê de hem jî di milê ku nehêle nizanibe ka kî di erebeyê de û di aliyê bikaranîna hîzam û gelek tiştên girêdayî vê û bi taybet ji bo rêgirtina li ber qezayên ku çêdibin ji xwe Heşt xalên wê hene ku diyar kirine. Ez naxwazim hemûya jî bibêjim, ji ber ku mêvanê min jî heye, ez dixwazim derfetê bidim wî, ew hinekî zêdetir ji me re va xalan şîrove bike ka ev xal çi ne û çi digirine nava xwe. Niha Şêrwan Mihemed, Hevserokê Desteya Hundirîn ya Kantona Cizîrê bi min re hazir e. Kerem ke vê derê. Dema te xweş be ji bo vê derfetê. Spas ji bo vê derfetê. Dem baş, spas bo we jî. Rastî jî. Şêrwan, bibûrîne. Ez ji te bipirsim, armanca vê hemleyê çi bû we dest pê kir? Bi taybet ya piştî asayîşê we ya trafîkê dest pê kiriye. Ev hemle çawa ye? Ev heşt xalên ku digire nava xwe dikaribî yek bi yek ji wan re me re şirove bikî. Rastî jî we di nav gotinê xwe de got, ev hemleyê me ku me dest pê kirî ê hişyariyê taybet di nav de a trafîkê jî em taybet dirikizin ji bo hişyariyê ne tenê ku em bêjin em xalefatê wê zêde bikin. Ev hemleyê me wê berdewam bin. Piştî mijara trafîkê wê pir mijarê dîtir jî ê ku em bikin rojevê ku em rastî jî asayîşê welat bigihînin hevdu. Di nav hevdu de bi hev re kar bikin em ê wê dest pê bikin. Ev hemla me keta roja diha de hate destpêkirin. Sebebê vê hemlê jî çêbû bi hinek şikayetê miletî ku hatîn kirin. Zirarê ku li madî li milet dihate kirin, qezayê ku çêdibûn dihatin haletê wefatê, bizgirêkê adizbûnê ê ku di şar'ê de bi milet re çêdibûn. Hem trafîkê jî hinek şikayet ji bonî islûbê ku di şar'ê de tê kirin, ê ku milet hemberî wê na pê re ne arîkar e ew jî hate kirin. Ser wî esasî civînek ji Rêveberiya Trafîkê re a Kantona Cezîrê hat kirin. Pir xale hatin nîqaşkirin, hinek tiştê madî û teknîkî ku em karibin bi hev re iyar bikin ew jî hatin nîqaşkirin. Ema taybet em niha karin bêjin ji bo vê hemla hişyariyê xalê ku rastî jî gerek em wêna taybet em û milat bi hev re arîkar bin û em nuqta herî esas ya ku hevdu bidin fêmkirin çi ye. Yanî di welatê me de, di bajarê me de, bajarê piçûçik hem bajarê mezin wek Hesekê û Qamişlo Gerek em li gorî îmkaniyatê xwe û îmkaniyatê welatê me em wê em wê karibin nîqaş bikin. Ji ber ev pirsgirêkek giştiyê der me nîqaşa trafîkê li şerê bi milet dema pê re acizbûn çêdibê. Dibêjê çima win vê ava nakin nimûne, çima garacê me nînin, nimûne çima îşaratê me miror ne wekî Ewropa ne, ne. Ne wek ê dewletê dîtir in. Em dixwazin wê ji milet re bêjin ku em rastî jî em hewl didin hêdî hêdî em vana pêk bênin. Ema gerek em li gorî û li gorî vî welatî, li gorî şer'ê ku niha em tê de em karibin wê çêbikin. Yanî em van tiştan dixwazin beriya wê tiştên ku divê werin kirin girîngtir in û li gorî derfetan ew çi ne? Temamen yanî em çi tiştê ku em dixwazin bêjin çi bi rastî gerek bi trafîkê re alîkarî bi rengekî hebî. Mesela nimûne niha we di nav xalekî de got ev matorê ku ku sebebê ku qezayê di ihsaê me nî ê salvegera trafîkê a sala giştî di cîhanê de ihsaî hatin danîn. Nîvê wa qeza sebebê wa mator bûn. Mator çi rengî bûn? Matorê ku bê îşxal Kevê ereba got wecî wî de tê xwe ji heya got bînê xwe ji ber wî didê alîkî, wî çaxî yan ereba diqulibê yan li erebeke dî dixê qeza bi vî rengî çêdibê. Dîsa jî temenê wan piranî ne ciwan bûn yên ku mirov dikare bêje ev mator bi rengekî zehmet û cudatir daş. Yanî bi rast e ew ciwanê got taybetî got ham wê Serê mator didin yanî. Yanî şikayetê milet heta nîvê şeva de di şer'a de ev ciwan serê wan matora dihildin, qasir in, heqê wan nîne heta mator jî werê ajantin. Dema ji ber em dibêjin xitê mator, mator ji bo hacetekî insan ku pê hacetê xwe biqedênê, heger herê karekî bikê û pê bizîvirê. Em yanî ew îşiqê mator jî em bêjin heqekî gelek e jê bêjê nikarin bikin ez bêjim ne pirsgirêkeke ku ev vê bi trafîkê re alîkar bê. A dîtir tensîq pir saziya de hate kirin ku ev ê ku arîkar bi trafîkê re taybet wek belediyat a. Belediyat jî pê re tê heta heta roja îro jî hîn pê re tê nîqaşkirin. Bi va cîhetê manî re tê nîqaşkirin ku rastî jî ji milê şaxîsat weke dibêjin lewhatê ku şer'a tê danîn cihê xeter yan bajarê ku tê naskirin ewaya gerek em di giştî di kantona Cezîrê de wêna pêk bînin. A dîtir jî di resîfê ku di bajar de têne kirin yanî Çi çi heqê mileta gotê re bimeşê, çi heqê erebeyê gotê re bimeşê ew jî tê kirin. Li gorî derfetên şer'ê me jî em dixwazin hinek şer'a rastî jî em ji zihab û iyab jê qut bikin. Yanî em yekê bikin çûn yekê bikin hatin. Ew jî hîn ber bernamcê trafîkê hîn berdewama wê dîrasetê çê dikin. Dema pêş de ku hazirtiya wê na çêbû em ê wê jî ji xwe di raya giştî de derxin. Ez ê vê jî bêjim, dibêjin yanî bi hevdû re em bêjin aliyên trafîkê û hem jî hemleyeke wek hat mirov dikare bêje weke çawa bêjim komîteyeke hatiye avakirin ku waneyan dersan bidin kesên ku vî rengî tev digerin. Bi çi awayî hûn ê agahî bidin wan ku li kê derê ev ders tên dayîn ku ew jî tevlî bibin sûcê bigirin? Rastî niha ji xwe di va her du rojê pêş de wê ev ders hem di komîna de jî ê danê di nav milet de û hem hinek kes rexnê milet ji bonî trafîkê hinek di uslûbê xwe yê nebaş de Ew jî ji hinek endamê trafîkê de ew ders niha tê danîn. Yanî wê uslûbê trafîkê hemberî milet çi bê dema mixalefe bibê. Nabê trafîk wê sûcî bi qirbalix bê yan bi acizî bê yan bi awekê bê. Qanûna trafîkê ji Meclis Şuûb derketiye wadh e. Ew qanûn wê pêkê kirin, ew mixalefe wê ê kirin. Gerek milet wê jî qebûl bike yanî. Ew bi wî rengî wê hate kirin. Ev ders niha wê li komîna jî wek semîner wê ê çêbibê û hem di nav endamê trafîkê de jî ew dibatê mixtes ê bi wêna tê pê dirabin. Dawî de ez dixwazim vê ji te werbigirim. Daxwazek te, bangek te, hêviyek te ji bo milet ku li gorî va biryaran tev bigere çi ye? Daxwaz ji bo milet me destpêkê de jî gotinê xwe got. Em dixwazin miletê me ku em vê trafîkê pêş bixin bi me re arîkar bin. Ji ber trafîkê tenê bi wê bi islûbê xwe bi qanûna xwe tenê pêş nakevê. Heger milet me re ne arîkar bê, taybet ez ji bo milet jî dibêjim hem ji bo saziyê me jî dibêjim gerek saziyê me jî bi trafîka me re arîkar bin. Taybet ev erebê fêmî kirî yan şofêrê saziya dema ku li trafîkê disekinê gerek bi rengekî ewekî qanûna trafîkê nez bibê. Em wê bang dikin nav milet de hem saziyê me jî hem milet jî bi me re arîkar bin. Gelek spas dikin ji bo va agahiya me. Gelek spas. Belê Aras ev bû berferehiya pêngavê ji xwe gelek xalên wê hene me got jî ji heyşt xal û belkê zêdetir bin jî mîvanê me jî bi berferehî qala gelek xalên girîng bi taybet yê ku nîqaş li ser werin kirin. Kir û ji xwe xalî wê yên din jî li ser malperên wan yên fermî li gelek deveran hatine belakirin. Her kes dikare va biryarana bixwîne û li gorî wê tev bigere. Bi vî awayî ew dixwazin bîrwarî di nava civakê de çêbikin hem di aliyê ajotinê de hem di aliyê rêka çûn û hatinê de di aliyê rêzgirtin li hemberî kesên ku di seyarê de ne hem jî kesên ku di erebeyê xwe de rêzgirtin ji trafîkê re bigirin bi vî awayî ye. Ev biryar jî di wê demê de hat bi taybet ku mirov niha bala xwe bide kê di nava sûkan de hejmara erebeyan hejmara Yanî xwelêkirin û çûn û hatina zêdetir bûye. Ji ber vê jî ev biryarên bi vî rengî tên girtin, ev gavên bi vî rengî tên destpêkirin da ku zehmetî hem di aliyê civakê de jî tune be hem jî di aliyê kesên ku vê xebatê dikin jî nebînin. Belê Cûdî gelekî spas mala te ava him jî gelekî spas ji bona kê mêvana te ku ev mêvanê te ku ev agahî me re parve kirin bi rastî jî ev biryarana ji bo gelek kesa baş in ji bo taybetî ji bo kesên ajokar. Gelek gelek spas ku tu tevî bernameya îroj bû bawekî zindî ji bajarê Qamişlo.